مرحبا جویرا تماشاوانین هیجا ازی رو ورا پیکانه کی بخونم نوی پیکانه که me ایمان و بیهوشت Evdülkerim Topal mirovekî devlemend bû. Du bajarê Bazîlê da dikanê wî hebû. Evdülkerim mirovek oldar bû jû. Nêmêj dikir, rojî digird û Quran dixwand. Ji bo çûyîna cennetê çi lazim e dikir. Lê çi heye di bazara xwe da jî ne dirist bû, ne durust bû. Her daîm vir dikir, son dixwan, müşteriyên xwe xapand ticaretê de. Muzafferê Hurrim mirovekî terkî selat bêm nimêj bû. Muzaffer mirovekî xizam bû. Zor û zehmet îdara mala xwe dikir. Lê çi heye tu car jî halê xwe gazîndar nedikir. Di ser da jî tiranê xwe bi her kesî ra dikir. Pejgela derxist serê heval û hogiranê xwe her daîm. Muzaffer û çend hevalên wî li çayxaneyekî li dora maseyekî rûniştî bûn û bi hev re çayî vedixwarin. Sohbet dikirin, digot û dikeniyan. Di vê demê de Evdülkerim Topal hat çayxane. Muzaffer hema ra bo ser piya, li ser navika xwe dest girê da serê xwe li ber Evdülkerim tewand û bi hurmet jê ra digot. Xalocan, tu ser seranê min û ser çavê min hatî. Kerenge bi me re çayekî vexwe. Li ser teklîfê Muzaffer, Evdülkerim çû li ser masa wan rûnişt kelekî wan da. Selam dane hev, ji hev xal xatir pirsîn. Garsonê çayxana hatê cem wan, Muzaffer bi hurmet got. Xalocan, keremke tu çi vedixwî? Ez jî çayek vexwim. Muzaffer zıvırî û garson ra digot. Kazo, ji xalê Evdülkerim ra çayek giran bîne. Çaya Evdülkerim hat, cemaat bi hev ra ketin nav sohbetekî şîrîn. Muzaffer zıvırî ji Evdülkerim ra got. Xalocan, duh êvarê me te di xewna xwe da dît. Xêr e înşallah. Te çi dît? Min dît ku qîyamet rabûbû. Heşîr mîzan bû. Deftera xêr û gunahan hatibû vekirin. Mîzana xêr û gunahan hatibû danîn, millet ji bo îfade dayîne ketibû rêzê. Milyaketek deftera xêr û gunan dinihêrin. Kesên xedanxêr dişan bihuştê, gunahkaran jî davîtin cehennemê. Evdülkerim bi dengekî dilovanî ji Muzaffer ra got. Gurê min, ew xernekî îlahî ye. Hele bêje paşê çûbû? Ez jî ketuma rêzê, ez dirêj nekim, dor hate min. Milyaket ber serê xwe bilind kir, qasek li min nihêrî, paşê jî min ra got. Muzafferê Hurrim, bi xêr hatî, min got. Tev xêrê bî, ez xulamê te me, keremke emrê te çi ye? Milyaket jî min ra digot. Guro muzo, tu çawa însanî, însanekî çawa yî? Qiramet bêjî îmana te tune ne. Giramekî bêjî îmana te ez nabînim. Guro te di emrê xwe da ji bo Xwedê tu tiştek nekiriye.
Di deftera te da tu xêr nehatiye nivîsandinê. Gunah te jî bihesab e. Wele xilasbûna te mixabin tune. Te rast herî cehennemê û ji vir jî dernekevî. Evdilkerîm bi hêrs ji Muzaffer re got: Guro, raviziye dola raviziya. Min jî te re dayîm digot: Muzaffer rojî bigire, nimêj bike, dev ji ravizitiyê berde. Lê belê tu car guhtariya min ne dikir. Paşê çûbû, min xe avite dest û piyên milyaketî û jêra got: Ez qurbana te bim. Gidî ji min re çareyekî bibîne. Hetayê ez ê di nav agirê cehennemê de çawa bibînim. Ez gunê me, gidî min ji ezeba cehennemê xelas bike kerema min. Milyaket çi te re çi got? Ji min re pirs got: Tu xelkê ku derê yî? Min got: Ez ê bazî dîme. Got: Di nav baziya da gelek însanên oldar, kamil, xudan îman hene. Di qata Xwedê da qedr û qîmetê wan pir zêde hene. Ger tu ji wana çend gram îman tên bîstînî, tu dikarî xwe ji ezaba cehennemê xelas bikî. Em ê binêrim hele çi dike mizo. Evdilkerîm çavê xwe li ser haziran gerand, bi quretî got: Helbet wisa ne, mirovên ku li ser rêya Xwedê herin, di vê dinyayê de rast diçin bihuştê. Yên mîna Muzaffer jî biçin cehennemê. Paşê çûbû, min lawiyê milyaket kir û got: Ji kerema xwe saetekî îzin bide min, ez ê herim ji hem hevaltiyekî xwe çend gram îman tên bîstînim û werim. Hele binêrim kîjan hevalê xwe re wê bîstîne. Milyaket got: De here, li pir dereng nemîne ama. Min çavê xwe virda û vê da geranda ku bazidiyek bibînim. Di pêşberê min de girêk biçûk hebû. Min dît ku derser vê girê de mirovek di nav gul û sonan de rûniştiye. Quran dixwine. Çend kevokên spî li ser serê wî difirin. Min jî xwe re got: Guro mizo, tu korî, tu nabînî ev bimbarek xalê Evdilkerîm e. Zû here xwe bigîşîne wî bimbarekî xwe jî ezaba cehennemê xelas bike. Li ser vê gotinê Muzaffer, Evdilkerîm gelek kêfxweş bû. Çavên wî dibiriqî, te digot ji rûyê wî gul dibare. Bi dengek bilind gazî garsonê çayxane kir û got: Guro, zû ji me re hemûyan re çay bîne. Paşê zêverî bi dengek nerm ji Muzaffer re got: Gurê min, paşê çûbû? Muzaffer firtek li çaya xwe xist û got: Ez ber bi te beziyam û hatim cem te. Silav da te silavê min hilda û ji min re digot: Muzaffer, tu baş î înşallah, halê te çawan e. Min got: Xalo, qet behsa min neke. Rewşa min pir xirab e. Xêr e, çi bûye? Qet behs neke. Milyaketek ser
میزانê ji min re digot. Giramekî îmanê te tunene û rasterast here cehennemê û êdî nikarî ji wir derkevî herî bihuştê. Min lawayê milyaketê kir got ji boî Xwedê be ji min re çareyek bibîne. Milyaket jî got. Ger tu ji nasekê xwe bi deynî çend gram îman bîstînî, wî çaxê dikarî xwe jî ezabê cehennemê xelas bikî. Wisa rehet e demek. Xalê kerîm, ez ketime berbexta te. Tu daîm li ser riya Xwedê da çûyî. Te daîm rojiyê xwe girtiye, nimêjê xwe kiriye, zekat û fitreyê xwe daye. Niha li cem te batmanan îman heye, bi kîloyen îman heye. Ma çi dibe çend gram îman deyn bide min da ku ez jî ezaba cehennemê xelas bibim. Mizafer divra sekînî, Evdilkerîm bi mereq her du çavên Mizafer nihêrî û got. Berxê min paşê çûbû? Belê, min jî xalê Evdilkerîm bi deyn çend gram îman xwast, xalê Evdilkerîm jî min re çi got? Hûn dizanin? Hemû bi hev re gotin. Na wele, ez nizanim. Çi got? Xalê Evdilkerîm destê xwe li ortê Quranê xist, got. Destê min de ortê Quran dabe, di cem min de ji giramek îman tune. Li ser gotina Mizaferê Hurrem, Evdilkerîmê Topal har bû. Gopala xwe bilind kir ku li ser Mizafer bixe, Mizafer bazda xwe avît derve. Evdilkerîm jî ra dida xeberan û digot: Hey bîcê dola bîce, hey caşikê kerê, lanet were gora qalkê tê Hurrem. Rafiziyekî bîçek mîna te li du xek xiştiye. Ev delika diya te, xazila şûna te, tuleyekî kûçikan baniyê dinyayê. Evdilkerîm rabû ji çayxane derket, hem jî Mizafer re dida xebera. Hin jî ber di dîkana xwe neşiyan. Pêkenavkê me îro rada xilas bû. Heta carekî din bimînin xeşiyê de.